kirin yek. Yani ev derevi wan eşkere kir. Yani geriyle bu xwazit kone hindir dilê wan da Ankara'da çalakî bike. Cî hem jî herî hesas. Bu xwazit bargehê wan leşkerî dikone herî agir berdekî û êl wir hemû tasfiye bike. Ev raber kir yani. Hêzekî wisa bi va pisporî şer dike dikone her deverê fetih bike. Her ikî bajarî, her ikî hedefî dikone lêxew encam bigire. Ev derket urte û barê me hêzî me heye û hêzî me rastî diva derheqê da bi taybet ev salê dawê da gihiştê astekê yani heman demê heqîqeta leşkerê Tirkiyê ew kîrakirî bi peran heqîqeta wan jî aşkere kir yani ku demê tu şerê nêz bikî dikevin çi halî ew jî baş berçavan hat raberkirin ya herî girîng bi salan e devleta Tirkiye her tim emrî me di pîvê ew yek hev nevî xwe Süleyman Soylu wî got yani Nîsana 2017 da dî PKK namîne muqabil hinek rêxistinê Kurd jî bi vê bawer dikine wer em dinêrin halbuki li dîrokê binêrin roja em derketî û heya niha her tim devleta Tirkiye wisa dibê tim emrî me salek di pîvê ama vay bu qasal işte ev têkoşîna dom dibe va têkoşîna gelekî ye wisa li ser hîmekî di meşe Yê astarê çalakiya Sekvaniyê li Darxist navên de ragihand û çepebeniya HPG derbarê çalakên gerla û êrişên artêşa Tirka dagirker Daxuyaniyê goşan. Di Daxuyanê de hat gotin ku li Herêma Rojavayê Zapê ya şehîdê li roja çardehê adarê gerlaniyê ji astarê çalakî kirin. Çalakî bi taktîka Sekvaniyê li dagirkerên li qada berxwedanê ya girê Amed ya hat kirin û dagirkerek hate ceza kirin. HPG eşkere kir ku sêzdehê adarê çeperên şer ên li qada berxwedanê ya girê Amedê sê caran bi droneyên bombebarkirî hatiye hedef girtin. Di Daxuyanê de tekildar êrişên artêşa Tirka dagirker pêk anîne ev agahî hatin parvekirin. Di navbera 10 û 16 adarê de qada dergelê Serê Metîna, Beşilî û Şelazê ya Herêma Metînayê 8 caran qada berxwedana ya girê Cûdî û girê Bahar a Herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl 10 caran qada ava Lolanê Kolît girê Şehîd Şerîf a Herêma Xakurkê 13 caran qada girê Zengîl Xêrê Deşra Kafiya Zeriye Herçê Sêdarê ya Herêma Garê 6 caran qada berxwedana ya Şehîd İbrahîma Herêma Zapê careke bi giştî sû 8 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. 10 û 11 adarê qadê Kolît û geliyê Lolanê ya Herêma Xakurkê bi helîkopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. Pelegodarên hêja em bi hevpeyvîna endamê komîteya rêvebera PKK Murat Karayılan berdewam bikin. Karayılan peyamek bidîmen ji bo rayîdarên dewleta Iraqê re jî şandiye. Murat Karayılan ji ber ku ji polîtikên dagirkeriya Tirk û planên wê heydarin rexne li rayîdarên hikûmeta Iraqê kiriye û wiha gotiye em hêvî dikin nekevin ber bayê lîstikên dewleta Tirk. Niha piştî 3 salan şer êdî qeneet vê re çêbî bi tenî xwe nikun. Ji bo we jî niha ji bo xwe li hevalbendan digerî. Ango hevalê ku vê re kanim li dijî gerîla dijî PKK şer bikin digerî. Heya niha hevdîtinê navber devleta Tirkiye û devleta Iraqê de çêbî diyara Iraqê hinek sozdane wan e lêbes gotinê wan jî nepejirandine yanî bi temamî li hev nehatine. Di wexta xwe da Serok Wezîrê Iraqê Ebadî bi fermî ji dewleta Tirkiye xwast ji başîqa derkeve. Tirkî derneket, Tirkî quwetê xwe diqat kir. û pişre Tirkiye di generalê Iraqê li Herêma Biradost şehîd kirin.
رغم به عراق نرم نیزده نه میزه چوینی و لشکری و داری و جاردین اول لشکری اینها هفتانی لمتینا ابناوی پاسوانی حدود بجی کری وک پارازگر هیز داگرکریا ترکی سیاستا تی مشروع کرنا داگر کرنه یعنی ترکیه ور داگر کریه و عراق جی لشکر خود دشینل کلک وان دبن باندور وان به ایزن وان بجید که اف قبول کرنه داگر کرنه اف لشکری که بود که هر راش پرخه و ترکیه ریدو سکنه آوا ماریک سکنه لور دوسه خونی هنه کلک و ریه برای ور لوکان تابو نه و لشکر لور وکی اسیران ور مایه جی حاکم جی سرور همه دست ترکان ترک روسری وندان یعنی سیاست و دولت ترکیه سیاست داگر کرنه اما وی سر بگیره işte آوه وکی تهدید وکی گف بکارتینه işte از رژ ورا چکمه جباس را حیانی حدود ترکیه ابریا و عراق با آبوری بلند بکیه و از آوه ورا بردمه یعنی ادنرم حکومت و عراقیش دوی تمام آوه بردن وانا به ام بکن هفدیتون دوا چرچه داد که استراتژی ترکیه عراق بنی مای خواکه یعنی نه ایران او بخواد خوازه سروری خواد چکی یعنی تکیلی خود پدکه را تکیلی خود به هنک پارتین سنی را آرمانجی خواب وایه فقط گوری من لوازه یعنی وکی از کنوه بیجم یعنی وکی غفلته اگر کتی دا استراتژیک امن زان تونه و سکن اینها وکی غفلته یعنی های آخوا جنیتی ترکی وکی تونه وسا تبدگره و وسا داگر کرنا ترکیه آخوا کردستان وکی خوزن نرمال ببینن او نه تشتکی راسته از هیوی دکم دولت عراق حکومت عراق دوا خصوصان دا فرق سیاست ترکیه که و لهمبر و سیاست ترکیه خدان هلوست به وسان نبه زمین جه سیاستی وان را پارێزەر بیلکڤەل گوت divê tecît daxilî Rojava Cîhanê bêkirin parêzerê Norwêçî Kjell Binkvel yek ji şandê delegasyona navnêteviya parêzerên li dijî tecîtê ye û derbarê serdana delegasyona û tecîta girankiriya li Îmraliyê daxivî. Parêzer Kjell Brokînin diyar kir ku kiryarên li Îmraliyê bin pêkirina qanûnê navnêtevînê got li gorî hukûknasên cîhanê ew rewşeke ku nayê qebûlkirine em vê mijarê dikin Rojava Cîhanê de. Parêzer Kjell da zanin ku ev 42 salin parêzertiyê dike û got pirsgirêka Kurd hem li qada navnêtevî û hem li Norwêçê di rojevê de. Pirsgirêka Kurd jî parçeyek ji hevkêşeya li rojhilata navîn û cîhanê ye. Ez li ser serxwebûn û yan jî otonomiya ku dem bi dem ji bo Kurdan tê xwestin difikirim. Ez jî divê çarçoveya mafê çarenûsa Kurdan dinirxînim. Birêz Öcalan rêyê çareseriyê jî nîşan daye û ew ji wan riyan girîng dibîne û diparêze. Divê werê zanin ku tecît weke amûreke redkirinê mafê Kurdan tê bikaranî û kiryareke siyasî ye. Parêzer Kjell herî dawî got me di dema serdana xwe de hemû bipêkira mafên Tirkiyeyê dîtin. Tecîta li Îmraliyê bingiya hemû kiryarên qanûnî ne. Em ê bi taybetî têkiliyên xwe yê bi parêzeran re bikar bînin. Ji aliyê parêzeran ve ev rewşeke wiha ye ku nayê qebûlkirin. Di vî warî de em ê pirsgirêkê bikin Rojava Cîhanê de jî ji bo raporkirina çalakiyan jî ez ê bi yekîtiya baroya Norwêçê re têkiliyê deynim. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayılan nirxandina xwe de balkişan hevkariya PDKya bi dewleta Tirk re jî agahî û nirxandirên girîng dike û dibêje ez naxwazim bendên di navbera me û PDK biqetin. Ji ber wê jî em hemû tiştan nayînin ziman. Em her tiştî dizanin haya me jî hemû tiştî heye. Agahî ji me re hatiye ku ferman dane hêzên xwe ku xwe haya dawiya meha adarê amade bikin.
نها ناوبر پدکه و دولت و ترکیه گلک جار هفدیتن چه دبن فقط دوا هفدیتنان دا آلی پدکه در حق ناوارو که هفدیتنه اکثری داخیانی نادن یعنی گرتی دمه فقط دم بدم ترکیه داخیانی ددن و یا دیجی یعنی هنک حولدانی مهنه استخبارات و مهیه یعنی ام آگاهی پرانی دگرن یعنی چهات نقاش کرن گوری و آگاهی ما پدکه یعنی تر بشتاربونا شر رد ناکی فقط دبی از بتن ناوم دبی یعنی کجی هبه آنجی دبی عراق هبه یعنی و داخازانج ترکیه دکی و دیار پدکه نخوازه به ناوی خواه به ناوی حزب خواه وسا بشتار شهر ببه دخوازه یا به ناوی حکمت حرم بشتار ببه آنجی به ناوی حکمت عراق بن بیراق آلا عراق دا بشتاری ببه هری داوی سروکی یعنی که بافل طلبانی جی لهمبر و تهدیدنا هلوستا خود دیار کرده چاپ منی دا از بخوا که بافل ناس ناکم من ندیتیه راسیم امام جلال پر جاران دیتیه مروف کنه بجم حوال بود داخیانی وی گور من چاپ منی خواند و من گدار کرد داخیانی پر خازایی پر عصایی پر نورمال و نتوی بود چه دبی؟ یعنی دبی چه ما هم حزبکی کر را شر بکن؟ هم چه حزبی کر را شر ناکن دبی؟ دبی که هر کردک وسا بیجه هر حزبکی کرد وسا بیجه اینها هم بر و زختان و تهدیدان او هلوست سروکی یعنی که بگمان و یعنی که مزن بکه تشته دینی یعنی وکی بالکش دوا دم داوی دا رایداری ترکی دبین ام پدکه را هم فکرن آنگو پدکه و جفروا هین زده تفکاری مرا بکی اینها اوه هین زده تفکاری چیه عجب مرو سرد فکره جبر کنها مثلا استخبارات پاره دکن یعنی سی خوری و یا نبیخوا سی خوریه برای تن سازی پاراستن افکارات کرد او 2 سالن چارچوبه فرق کرد استخبار آسایشی که او هنه کیزی وانه پیشمرگه تایبتن وقت زیروان اوجیده که یعنی واسه چارچوبه فرق کرد دیوکی را حوالا نبچن یا قمری وان ببینه یا کسبی بحثه تنه در حال ایرشی هوایی ترکا چه دبه یعنی واتشتانا ام روزانه دبینن یعنی کس نبه و هون افتراد کنه و نه افترای اگر یک کپی بار ناکی کنه واره لجمع به روک در روزانه به چاوی خواهی ببینه حسین حجی گوت دولت آترک دخوازه عراق بخنا و شرک هرمی ده تفسیر که پاده حسین حجی دیار کرد که دولت آترک آداگی کرد بی شرک هرمیه و دخوازه عراقی جی بکشیره و آگره شر و گوت عراق نمجبوره شر بینه سر آقاقه عردخه تسمی ترکان بکه حسین حجی لسر پیشکتین داویج آژانس آنفر آقویه گوت evdemeke ku dinavbera Bağda hewler û Ankara'da hevdîtirên ciddi û paya bilir çêdibin. Armanca Dewleta Tirk ev ku qadên gerlayên azadî dor pêç bike û pişre bi desteka Iraq û pêdeke operasyoneke turnekine bide dest pê kirin. Hüseyin Hacı got Tirkiye dixwaze weke li Rojava kir li başûr jî bike Tirkiye Efrîngirê Sipû û Serêkaniyê dagir kirin niha jî dixwaze heman tiştî li herêma başûr û Iraqê bike. Lê ez nedivê baweriyê deme ku Dewleta Iraqê îtifaqê bi Dewleta Tirk re bike. Raydarên Iraqê gotinin Dewleta Tirk û Mosul, Kerkûk û Silêmaniyê
cihanedeki armanç başlızane. Hüseyin Hacı heri davi gut beryara parlamento Irak'ı heye ku hêzên leşkeriyên biyanî li Irak'ê nemînin. Lê dewleta Tirk ji dixwaze li herêmê aloziyekê çê bike şer pêş bixe û xaka Irak'ê dagir bike. Ez bawer nakim Irak bi dewleta Tirk re operasyoneke bike. Eger vê bike ew ê bi destê xwe xaka xwe teslîmî dewleta Tirk bike. Li aliyê din faktora İranê jî heye desthilatdariya Baxdayê bêhtir jî Tirkiye têkildarî İranê ye. زاني بهاريش شخت وزريان هيني شاوي لي من دخل شروكان داوريني بتانيا جمهيرا بتانيا جمهيرا Konser ve berakeneke Diyarbakır ku devletin dagirker plan dikin ku konkujon Halepçe nu dubare bikim. Keneke gu jibu peşili konkujon nu veri girtin u berjevendin gele Kurdistan'ı ben parastındı ve hemu hezen Kurd ben cemhev u denge xwe bilind bikin. Keneke gu ev konkuji li berçavên hemu cihani hatiye kirin leti devletli diji ve gelner abune. Netevey nekuya Amerika Avrupa welatên din jê li diji ve konkujiye peydengman. Tenedema rejima faşist û diktatörya Saddam jibu berjevendiyên xwe weke gef dîtin denge xwe bilind kirin. Îro jî heman senaryo ji aliyê devletê dagirker ve tê dubare kirin. Di serî de dewleta Tirk devletên dagirker rejima diktatör û nijadperest ya AKP MHP ji bo li dijî gelê Kurd qirkirin û komkujiyê nû bike planê nû amade dike. Tê plankirin ku desthilatdariya navendiya Iraqê ji desthilatdariya herêmê jî tevlî planên xwe bike. Ji xwe hêzê pêdeke di nîva van planan de de cih digire ev plan li her çar parçeyên Kurdistanê gefê li gelê Kurd xwe. Lewma em bank li hemû hêzên partî rêxistinên siyasî saziyên civakî welatparêz û kesên bi wijdan dikin ku li dijî planên dagirkeriyê helwestê nîşan bidin û dengê xwe derxînin. KCDK me Halepçe, Qamışlo, Gazi û Afrîn ji bîr nekiriye emêne de jî bîr kirin. KCDK'ye di daxuyaniya xwe de diyar kir ku hemû adar Diyarbakır ku maha adarê ji bo gelê Kurdistanê maha berxwedan û komkujiyan ew got diktatör Saddam sala 1988 li Halepçeyê bi gaza kimyewî û 5000 mirovan me qetil kirin. Dewleta Tirk 12 adara 1995 li İstanbulê komkujiya Gazî Pêkanî rejima Sûriye 12 adara 2004 bi provokasyona şer adnabera Kurd Ereban de komkujî Pêkanî. Faşîzma AKP MHP 18 adara 2018 bi heman zihniyetê û polîtikayên komkujiyê Efrîn dagir kir. Van komkujî û polîtikayên dagirkeriyê nekarî pêşî li têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê bikire. Li dijî van hewdanan hêrs û biryardariya têkoşîna ya gelê me zêdetir bu zihniyeta ku duh li Halepçeyê bi çekên kimyayî û biyolojîk hew dida têkoşîna gelê me biçewîsîne îro li Efrîn, Şengal, Başûr, Maxmûr û Bakur jî bêyî ku bibêje jin, zarok û kal êrişî hemû gelê me û nirxên me dike û bi vî rengî dixwaze temenê xwe dirêj bike. Wekê KCDK'ye Awropa em bank li hemû gelê Kurdistanê dike ne dijî van êrişên qirkirin û komkujiyê wazîfeyên xwe yên wijdanî û ahlaqî bi cî bînin û li her derê li ser bingehê yekîtiya neteweyî berxwedanê mezin bikin û azadiya gelê me pêk bînin. Tevgera azadî ji bo dubare nebûna komkujiya Halepçeyê banga yekîtiyê kir. Tevgera azadî bi daxuyanîkê şehîdên Halepçeyê bi bîranî got me tirsêke ji komkujiya Halepçeyê hîn mezintir heye û got divê ê civaka Kurd di çarçove sîstema xweseriya demokratîk de xwe têkoşînê bike. Em dibînin ku bi saya desthilatda Herêma Kurdistanê Başûrê Kurdistanê tiştek bi navê îrade û têkoşîna netewî nemaye. Rewş gîştê ve astek û me tirsiya tûnekine bikeve ser statuya siyasiya Herêma Kurdistanê û sîstema federal a Iraqê. Eger gelê Kurd û civaka Kurda Başûrê Kurdistanê xwe ji nû ve birêxistineke di çarçoveyê sîstema xweseriya demokratîk û têkoşîneke bîrdozî û rêxistinê de şer neke tişta li pêşiya me wê ji qirkirina Halepçeyê gelek xirabtir be. Tevgera azadî herî dawî got em dibînin ku dewleta Tirka dagirker zêdetir gefan li ser xaka Başûrê Kurdistanê dixwe em banka yekrêziya zêdetir ya ji bo yekîtiya netewî li aliyên Kurdan dikin.
شهیدان حلب چهل لوزرن هات بیرانین لسویسرا باجر لوزرن شهیدان کنکوژ حلب چه مراسم که هات بیرانین بیران ناوین دجواکا کرد آ دموکراتیک جده کله هات پیکانین پشت ریز گرتن لسر ناو کمیته چانده حکیم اکینج آخوی گود مینا دوه ایرو جلیدی گله کرد چکن کمیوی تم کارانین اف جدید خویا کرن کو زینت دشمن گله کرد یکه سه سالن زینت دشمن کردان نه هات گوهرتن ل بسایره براپو پکه کردان ev akıl faşist mahkum kirin. Siyasetmedar Musa Farusoğlu arji axıvi u şehidin komkuji Halepçe bir ani. Biranin be duruşmayan be tabi bu. Serokeyene ke bafıl talabani be bone su şeşemin salvegera komkuji Halepçe peyamek belavgir. Bafıl talabani de beşek ya peyama xwede işaret be giringa yekitane tevekkiri gut pevistiya Kurdistanê bi yekrêzî û yekirtine heye ne parçebûn û ji hev dûrketin divê em cudahiyan bixin di xizmeta berjewendiyên hevbeş de û ji bîr nekin ku wek Kurd çarênûsa me yeke divê berpirsiyartiya li beramberî xak û niştiman cihê fikra cudakariyê bigire û xizmetguzarî ji bo hemûyan be. Kongreya Star şehidin komkuji Halepçe bir ani da xuyani de politikayın rejima Irak'ı u devleta Türkiye dagirker hat şermezar kirin u hat gotin politikayın devlete dagirker el ser Kurdan bu alikariya planın navne tevitin kirin. Bivan plana duxazin vina Kurdan lavaz bikin nasname u hebuna Kurdan juhole rakin. Gele Kurd Hevsengiya xwe ne parêzin û hişmendiya xwe ya azad nekin yek ve bi dehan komkujî berdewam bike. Carekê din em şehîdên komkujî Halepçe bi bîr tînin em soz didin ku em ê erka xwe ku dikeve ser milê me bi cih bînin û li dijî dijminên qirker û kujer tê bikuşin. Em şew ziriyan em çêne temû mijdam dipoşe temû mijdam dipoşe Arteşa Türk adagirker gundê kemirmiçê toparan kir. Arteşa Türk adagirker di gundên kavilkî yên dikeve rojavayê bajarê min biçê bi hawanan toparan kir. Agahiyên derbarê encamê toparanê de nehate bi destxistin. Bilêgudarên jembinûçiyên xwe Newrozê berdewam bikin bangawaziyên ji bo beşdarbûna geriya li cejna Newrozê ya li binarê Qandîlê berdewam dike endamên Komîteya Amadekariyê Newrozê Sêvê Xidî û Awaz İsmaîl bank li gel kirin ku bi şadî û kêfxweşiyê beşdarî Newrozê îsal bibin û bi Newroza îsal bersiveke bidin dagirkeran. Hiwam waya Newrozî ew sal Qandîl bibêt be mahê pêşkewtinekî çon biڵین be hêz û be morxalayekî zor û xelek beşdarî bike li Newrozî binarê Qandîl çunke Newroz li Qandîl wata û çêjî xwe heye pêwîst e gelî Kurd li her çwar parçeyê Kurdistan em sal beşdarî bike li ahengî Newroz li binarê Qandîl çunke taybetmendî Qandîl waya be xelkî gelî Kurd be îradeyê xelkî gelî Kurd Qandîl serberz û nasrawa boya pêwîst e ême wek gelanî Kurd beşdarî bikein li bonepîrozeyê Newrozî salî 2024 dawa dikim li gelî Kurd be çêj û tînekî zor be ئەوەی بەشداری بکەن لە نەورۆزی بناری قەندیل و بە نەکەوێتە بەرەوەی بڵێن مانگی ڕەمەزانی پیرۆزە بگرە ڕاستە مانگی ڕەمەزانی پیرۆز مانگێکی پیرۆزە و واتای خۆی هەیە بەڵام نەورۆزیش لە بناری قەندیل واتای و چێژی خۆی هەیە هیوام وایە گەلی کورد کە بەشداری بکە لە نەورۆزی ساڵی 2024 لە قەندیل ئەو نەورۆزە ببێت بە واتایەوەی کە ئێمە بەرپەرزدانەوەیەک بێ بۆ دوژمنانی گەلی کورد کە دوژمنی گەلی کورد زۆرە و لە هەمان شێوەدا ئێمە دەجەنگین ئێمە ناوەستین بۆیە بە پێویستی دەزانم زۆر کە ئەم ساڵ لە بناری قەندیل خەڵک بەهێز و مۆراڵێکی زۆر لەوە زیاتر کە ساڵانی تریش بەهێز و مۆراڵێکی زۆرەوە خەڵک بەشداری کردووە لە نەورۆزی بناری قەندیل بەڵام هیوام وایە ئەو ساڵ چونکە گەلی ئێمە
هەرگیز نەکەوتووە گەلی ئێمە لە بەرەو پێشکەوتندایە گەلی ئێمە لە خۆڕاگریدایە هیوام وایە ئەو ساڵ بە چێژ و گڕوتینێکی زیاترەوە لە نەورۆزی بناری قەندیل بەشداری بکەن لێرەوە بانگ لە هەموو گەلان دەکەم بە تایبەتی گەلی هەر چوار بەشی کوردستان و بە تایبەتتر ژنان دەکەم کە بیستویەکی ئادار ڕوو بکەنە بناری قەندیل واری ئازاد لێرە نەورۆز پیرۆز دەکەین هەمومان بەیەکەوە نەورۆز بەرخۆدانە نەورۆز بانگی ئازادیە ڕاستە ڕۆژی نەورۆز دەکەوێتە مانگی پیرۆزی ڕەمەزانەوە بەڵام ئەو ڕۆژە کە لە ڕەمەزاندا دێ واتەدارتر دەبێ و گەورەتر دەبێ بۆیە لێرەوە بانگ لە هەموو خەڵکی هەر چوار بەشی کوردستان دەکەم کە ڕوو بکەنە بناری قەندیل و بەیەکەوە نەورۆز پیرۆز بکەین بە بەشداریکردن لە نەورۆزی بناری قەندیل وەڵامێک دەبێ بۆ داگیرکەرانی کوردستان و بۆ چاواشەکاران و بۆ ئەوانش کە ئەوڕۆ کەوتونە ژێر پلانی داگیرکەرانەوە وەڵامێکە بۆ ئەوانەی کە دەیانەوێ وڵات داگیر بکەن و قەندیل بشێوێنین بۆیە ئێمە لێرەوە وەکو ژنانی قەندیل بانگەوازی لە هەموو ژنان دەکەین بە تایبەت بێن بە جلو بەرگی ئاڵاوڵای کوردیەوە لێرە نەورۆز پیرۆز بکەین بۆ ببێتە وەڵامێکی تند بۆ داگیرکەران و خۆفرۆشانی وڵات. Li Mêrsînê 5 kes hatin bin çavkirin polîsan di saetên serê sibê de li Mêrsînê bi sermalan de girt serdegirtina malan de hevserokê Komelê alîkariya bi malbatên girtî û hukûmxwaran re ya Çukurovayê Tuhayê der Ergin Altuntaş, Nurten Özdemir, Havatekin Ölmez, Selahattin Baran û kesekê navê wî ne hatin bin çavkirin. Hat diyarkin ku 5 kesên hatine bin çavkirin birine müdüriyeta polîsana Mêrsînê û duba derbarê hinceta bin çavkirinan de tu agahî natiye bi dest xistin. Li Qilêban, Wêranşêr û Beyoğlu şahiyên ciwanan hatin pêkanîn û ciwanan daxwaza azadiya Rêber Abdullah Öcalan kirin. Li navçeya Qilêbana Şirnexê Dem Partî li birû hilbijartinê şahiya ciwanan pêkanî parlamenterê Dem Partî Newroz Uysal Aslan, namzêdên hevşardariyê Dem Partiyên Qilêbanê Ali Ürek û Ferîde Ender û bi sedan ciwan tevlî şahiyê bûn. Piştî rêzgirtinê Newroz Uysal Aslan axivî û balkişan ser rol û misyona ciwanan û got me bi ciwantî dest pêkir em ê bi ciwantî bi ser bikevin. Bi têkoşîna ciwanan gelê Kurdistanê serkeftinên dîrokî bi dest xistine ji bo wê jî dijmin dixwaze rehê ciwantî tune bike. Ew ji ciwanan ditirse divê ciwan li dora rêbera Pokom bibin û bi aqilê rêbertî têkoşîna xwe mezin bike. Piştre namzeta hevşardariyê Dem Partiyê ya Qilêbanê Ali Ürek axivê got em ê vê carê AKP bişînin cihê ku layık û ji ciwanan daxwaz kir ku xwedî li vîna xwe derkevin. Piştre axaftinan ciwanan govend girêda û duruşun bers kirin. Li navçeya Wêranşehê jî Partiya Dem Partiye bi tevlîbûna namzêdên hevşaradar Bedriye Yorgun, Serhat Dicle İnan û parlamenterê Dem Partiye Ömer Öcalan û gelek ciwan şahiyek hat pêkanîn. Namzêdê hevşaradarê Wêranşehê Serhat Dicle İnan di şahiyê de axivê got ev hilbijartina zarok ciwan siberoja Wêranşehîr û aştiyê ye. Em ê sîstema qayîm û têcîtê mahkûm bikin. Piştre parlamenterê Dem Partiye Ömer Öcalan axivê got heta welatê me azad bibe wê têkoşîna me bidome. Divê ciwanên me yên Wêranşehîrê jî divê têkoşînê de cih bigirin. 3 salin ji Rêber Abdullah Öcalan tu agahî nayê girtin. Divê Kurd divê hilbijartinê faşîzma AKP, MHP berteref bikin. Li navçeya İstanbul Beyoğlu jî namzêdên hevşaredarên İstanbulê yên Dem Partiye Meral Dalış Beştaş û Murat Çepnî beşdarî civîna ciwanan ya li taxê Hacı Ahmed bûn. Li şahiyê de Murat Çepnî axivê got em ê bi enerjiya ciwanan serkeftinê gelek mezin bi dest bixin. Piştre axaftinan namzêdan bi ciwanan û jinan govend girêdan û bi duruşun bers kirin. Jinên Dêrsimê diyarkirin ku qayyûmên hatine tayinkirin tu xizmê ji wan re nekiriye. Hüsniye Gül ekincî ya ji xwendin ji bo xwendinê zanîngehê hatiye Dêrsimê wiha got xizmet nayîkirin derdor pir qirêjiyên gelek kemasiyên şaredariyê hene. Ev bajar bi xwezayê xwe tê zanîn. Li bajar avahiyên li dijî ertêjê nexurtin. Xebatên rê tunene divê civînên jiger re hevvekirî
yen rekupek verekirin. Hülya Avdo duji da xuyakirin kuli bajir jengelek perskirekan dişi uha got. Perskireka her mezana dersime betaliye. Jiber betaliye herkes koç dike. Kaden ististamê tunene, ji bo jinan tu derfet tunene. Em dibin şert û mercên giran de dijîn divê şaredarî û gel divê mijarê de bi hev re tev bigerin. Xweza nayê parastin divê em bi wî bajarî bi hev re rabikin. Songül Yıldırım jî ev tişanî ziman. Li Dêrsimê li ser navê şaredarî tu xebet nahatiye kirin. Daxwazên me ji şaredariyê nû ev e. Tu pirskirêk nayên çareserkirin. Em dixwazin çanda me pêş bike ve zarokên me bi zimanê xwe mezin bibin. Divê alî de tu xebat tunene. Em dixwazin xwedî li Dêrsimê bêderketin. Jina bi navê Pêrîhan Sê jî derbarê ciwanên bajêr de axivî got ciwan ketina çirava tiryakê û got divê ji bo xwendekarên zanîngeh yên li yurdan dimînin çareserî biafirandin. Jina bi navê Duygu Dîller jî diyar kir ku li bajêr di qada kar de qet jinan re zêde nayê veqetandin û got hemû pirsgirêk bajar bi yekbûna gel û şaredariyan dikare bê çareserkirin û divê ji bo jinan proje bên afirandin. Serra Bucak em dixwazin îradeya gel di şaredariyên de bibînin. Namzeta hevşaredariya Amê de Serra Bucak ji Ajansa Nifera Axivî got Amê ji bo min yirînge ez li vir hînê zimanê xwe bûm û yadin jî ez roj bi roj bûm parçeyekê têkoşîna jinê. Em ê bajarê xwe bi gelê xwe re birêve bibin. Sara got min di nava têja de kar kir muxalîfên me dibêjin namzeta Amê de ya dem partiyê li Ewropayê mezin bûye. Wek her malbata Kurd em ji zora devletê koçber bûn lê tu caran ji axa xwe qut nebûme. Ez jinekê Kurdim û vegeriyam ser axa xwe û bi salan e xizmetê dikim. Bi qayûmeyên îradeya gel xes kirine gel vê baş dizane. Bi taybet bi hatina qayûman re hemû destkeftî hatine tûnekirin. Hemû sazî hatine girtin. Darbe li destkeftiyen 8 salan xistine lê ew nikarin gel jî îradeya wan bêpar bihêlin. Sara Bucak herî dawî got ji bo ku jin û ciwan bi hev re kar bikin divê şaredariya gel di destê qayûman qeskar derxînin. Hewşaredariya me ji her demê zêdetir bi ciwanan heye. Hewcedariya me bi fikir û nêrînên ciwanan heye. Ez bank li hemû gelê me dikim ku xwedî li sunduqan derkevin û sûyeke adarê de bersiva herî xurt bidin zihniyeta yekparêz. Xema müzik ali Sûriya bi navê çand ma sibeve dibe. Ji perwerdekaran Sariya Ertaşê diyar kir ku amadekarî bi dawî bûne werin em bi piştgiriya gelê xwe çanda mayê xwe bawayeke xurt bikin. Sistem dixwaze Komîj dizanin de pir êrişan de derbas bû, zor zehmetiyan de derbas bû û sistem dixwaze rewşeke din li vê derê ava bike û em jî li hember van tiştan dixwazin çalakên hunerê hebin, çalakên muzîkê hebin, huner di vê derê de di nav van zarokan de pêş bikeve. Em nêzî Newrozê jî dibin, em dixwazin wek navenda çandê diyarî zarokên Sûre û hemû yek û divê bajarê dijî em dixwazin diyarî wan bikin. Niha ji wek ku dibînin amadekariyek heye ji bo me kêfxweşiyek pir cuda ye û em ne xerîbî wan tiştan e ji ber ku ne careyek me mel Dicle kentê du şûbeyên xwe vekirin û niha em ji bo zarokên Sûre şûbeya xwe sêmîn vedikin. Kelecaniyek rastî jî hestiyariyek cuda dixwe hevgirê mirov ji ber ku wek ku dizanin me hêdî hêdî di nav van soqaxan de dikarin bêjin hunerê wan dakiriye zarokatiya xwe wan dakirine ji ber rewşên sîstemê û her ku ev çand vedibin her ku ev xebatên mayê û yek ku hevalê di nav hunerê de dixebitin van deran vedikin ji bo wan zarokan dibe kêfxweşiyek dibe dîrokek û dibe pêşerojeke xweş û bikelecanî. Taybetî du sê polên me ku em dikarin pirtûkxaneyekê pir mezin têde ava bikin li halê vê derê cî digire
em dikarin beşin 2000-3000 pirtûk ve teke ve pole her ku em xabateki xwe wêneyê ye müzikê ye teoriye bikin em li derece bigirin û em dixwazin her kesek her malbatek dikare sedeke pirtûkê ji bo me bistîne li bedere ji bo ku hem piştgiriyek şebibe hem mirov xwehîs bike ku mirov nebiteneye di nav van xebatan de ji bo pir xweş be ji xwe ana bangewaziya me jî li her kesekê heye ku ev ji bo zarokên Sûre û ji bo hemû bajarên din jî xebatekê pîroz li bedere em dixwazin ew jî beşder wê pîroziya me bibin. Nuçeme daviye Pürtüka Feride Alkan abına ve meciciyan perspekin de Nevrozê de teweşandin. Pürtüka Feride Alkan abına ve meciciyan perspekin bi tevlikariyên nevaya jin ji çapêre de amadekirin Pürtük de Nevrozê de ji bo xwînera teweşandin. 23 adarê li Frankfurtê şaya Nevrozê de li darxistin. Di şayê de ev Pürtük ve di standa çapxaneya Meyman de cih bikire. Her wa li ser navnîşana Pürtükxane.net a çapxaneya Meyman mirov dikare temîn bike. Belê godanî me nûçeyên nîrû pêşkêş kirin. Ana xatirê we dem baş.